Li derdora Çiyayê Qasyon ku çiyayekî gelekî naskirî ye li Şamê, di roja cejnê de xelk li hev kom bûne, cejna hev pîroz dikin. Peyamnêra Rûdawê Solîn Mihemed Emîn jî çûye wê derê. Solîn bi xêr hatî. Min hez kir bizanibim Çiyayê Qasyon min carekê dît. Vê ji te re bêjim 95an de 1995 carekê çûme ser Çiyayê Qasyon. Qasyon gelekî xweş e lê çima xelk nikarin biçin ser Çiyayê Qasyon di vê cejnê de? Dema te baş bê Dilbixwîn îro roja dawî ye ji cejna Qurbanê xelk li vê derê bi sedan Kom bûne li vê derê. Çiyayê Qasyon li vê derê dikeve li kêleka min Dilbixwîn. Em hewl da ku em herin çiya lê leşkerê li wê derê yan jî hêzên ewlehiyê li wê derê ji me re gotin ku kodek yan paswordek pêwîst dike da ku hûn karibin derbasî wê derê bibin. Çekesazî heye li wê derê yek ya dua jî navendên perwerdeyê li wê derê hene. Ji bo wê me nikarîbû Dilbixwîn li vê derê jî li kêleka min Koşka Serokatiyê heye. Ev qada ku jê re tê gotin qada cindî mechûl qedexe bû li vê derê kesek nêzîkî vir bibe. Koşka Serokatiyê li vê derê ye, Çiyayê Qasiyûn li vê derê ye û qada leşkerên nenas yan jî ango bi erebî jê re dibêjin cindî mechûl ku li ew jî li vê derê ye xelk nikarîbûn ku werne vê derê. Lê ev heyama çend roja ye ji bo germayiyê jî û rewşa hewayî ku gelekî germ e li vê derê li Şamê xelk hewl didin werne vê derê û her kes li vir e jî da ku cejna xwe roja dawî pîroz bikin. Çiyayê Qasûn wekû tê zanîn zêdetirî 1150 mitrî ji bilind e ji erdê xelk jî hatine vê derê. Min li vir dît jî ku komeka Strana li vê derê ya ku ji ji gelek parêzgehên Sûriyê hatina ji Hesekê, ji Idlibê, ji Dêra Zorê, ji Reqayê, ji Şamê ne. Li vir ji xwe distrênin jî. Min dixwest ku hûn li wa bibihîzin piçkî û em yekî ji wa re jî biştixin ciwanekî re. Tiqder titfedel hon lew semehit? Kar bi vê derê. Em dikarin te nas bikin, tu ji me re bibêjî çi armanca we ji vê kombûnê, hûn li vê derê çi dikin? Yekem tişt spas ji we re. Em li vê derê dixwazin bişirînekê belav bikin û em keşekî baş bikin û rojên xweş bînin bi bîra xwe bînin û lê stranên şamî yên kevn em ji xwe re dibêjin. Gelekî spas. Ev cih xelk jê mehrûm bûn ku wernê de salên çûyî heya me zêdetirî 14 salî lê niha xelk tên bêhna xwe li vir divedin di rojê ku karê wan nîne siba yekem roja ku wê karê xelkê dest pê bike karên taybet jî û yê hikûmetê jî û xelk li vir bi strana û bi civata xwe roja xwe û roja dawî ji cejnê jî bi dawî dikin. Gelekî spas û Solîn Mihemed Emîn û Şamê bi min re bûyî, Çiyayê Qasyon û hêvî dikim li gel wê grûpa muzîkê demeke xweş derbas bikî.